Taylin deqakê bisekinin ser xetê bi min re bin deqakê neçin. Ji ber ku niha bisekinê hebikî lê belê neçin. Aha ev jî çû, ev jî çû. Nizanim çima qut bû yaw. Layfa me çima çû nizanim. Çima qut bû gelî bira. Tazê bavêjim. Çima naçe. Layfa me qut bû ya. Mixabin. Belê. Elmum. Çima qut bû layfa me min nizanim. Ma layfê youtubê jî qut bin bavo. Ecêb e. Ka û hevalê me hemû çi 100% li hêviya me ne li wê dera de. Nizanim xwedê bira ku te çi daniya. Kein Internet bezahlt, natürlich hab ich Internet bezahlt. Roj gerîla. Birayê Serkan. Nizam çi bû. Gotin abin birakê Dilşad. Elmuhim birano. Miletê me jî çû, miletê me jî winda bû. Em ê çi bikin? Em jî nema zanin mijarê ji ku dê dest pê bikin. Mîkaîl Taş, Kuro de vê selamê ji xwe deynin lo. Ev çi selam e selama we? Bi êvar baş, bê dem baş. Silavik camêrî bikin, silavik xweş bikin. Qurbana çavê we. Ne hewce hûn tim û daîm hal û bi zimanê xelkê silavê bikin. Celal Eydo. Celalê Miftû Kayî. Celalê min çawa nî kezeb? Celalê min, mişkê min silava li te kiriye. Û roja min a goşt biraşt, ve cewê ku rajin goşt tê li salonê. Mişkekî di wê re çû min raştiye pê. Ve cem min dîsa min gişt raşta goşt pê, Celal re xwe zer kiriye got zexîre te te dare şêna mişk. Min got zê mişk bavêjim nava agir gunehên pê hat. Min berda dîsa min nekuşt. Veca hat li ber min rûnişt. Mişkuro li ber min rûnişt. Min a serî, min a destê xwe dayê, min a pişta wî wilo o kir. A bû çîvçîva wî. Xwedê mişk heywankî xweşik e ne wilo xerab e. Cerd nexweşik in zanê. Got ne were met'emê xem nake ber salonê me. Elmuhim mijara me wilo bû biraw. Em li ser wê mijarê hebikî ştexilîn. Ka bêjin em ji xwe re tişkî di biştexilin. Çi mijar li cem we hene hûn çi xwazin em biştexilin. Ka hûn ji me re bêjin mijarekî hûn ji me re bêjin. Ê ya min ji acizî ye biraw. Acizî ez ê niha rabim piştî layê fêzê rabim ji xwe re herim 6-7 kîlometre birevim ji xwe re baz bidim vê şevê. Jê xweştir din e. Bazana şevê jî gelkî xweş e zanê. Yek ta mirtah bê ku yek tê malê yek ta mirtah raze ji xwe re. Ya Xwedê tu çêke. Bra, der aus Berlin macht viel viel. Der aus Afrin, wie heißt der nochmal? Ez zanim tu behsa kujeranê kê, tu kes zanî li ku derê jî ev li Berlîn ma. Bra gelo ev. Xwedê birayê me û kurtanê kerê ser milê kurdan ra nabe heta ku kurd ev mal in. Qurbana çavê te. Heta kurd ev mal in, kurtanê kerê ser milê wan ra nabe. Ji ber ku kurd aqilê xwe kirine deverek di birayê me aqil ne serî de ye. Şervanê kurda, kurd bi qurbana şervanê xwe bid. Em naxwazin dîsa rabin. Birayê min, ich weiß nicht, welche du genau meinst, weiß ich nicht. Meinst du Serok Ammar yan Ebu Abdîn, tu behsa kujanê ji wan dikî nizanim. Kuro miletê Efrînê wexta ku me ya Efrînê nas nekiribûn, Miletê Iraqê me got qey bi rastî me ê wilo nedîtibûn. Me got miletê Iraqê gelkî ji Xwedê re ne lazim in. Tim û daîm xebera kirin, tim û daîm tu bikevê layfa, gotinê ne baş a gotin, bê hurmetî diştexilîn, nikarin bidin û bistînin, nikarin munaqeşê bikin. Gol wan tek tê got te dît xeber û kefrî ji derdan nê munaqeşê ne. Lê piştî me Efrînî nas kirin. Yaw zibal, xortinî wek zibalê derketine bawer bike nav Efrîniya da. Yanî sim'eta Efrîniya kirine sifir. Ma îhtîramê ji Efrîniyê camê re. Ê qenc re. Sim'eta wan kirine sifir. Yanî gotinê wan bi şev û roj xebera li ser vîdeoya kin hev û li ser layfa kin hev û tehdîda din hev û fermanê bi serê hev ditînin bi mêtê bê qey mêranî û şerê mezin li ser Facebooka ya. Û ev ê behsa jina vî bike, ev ê behsa diya vî bike û hek tu mêrî de were û herekê herekê hezar kîlometr ji hev di dûr in bira. Kê ra bê demaça xwe û kê ra xwe bike destê xwe û 1000 kîlometr li dûv sekî here, tu bi Rebbê xwe kî. Kî here? Go ne carkê liqa yek liqayê bi Xwedê û liqayê hev di jî bibin ew dey nakin. Birayê Melik qurbana çavê te her tişt nayê gotin. Bielefeld ist voll geworden von was birako? Her tişt nayê gotin ser layfa em bêjin qurbana çavê te. Ma ciwanê azad yan şoreşgerê azad yan jî ciwanên şoreşger nav kîhan û li wan e. Ma dîtine, dîtine û dey nekirine birayê me. Bêje heta ku liqay hev di bibin. Ê însanê ku li dijî YPG'ê derkeve birayê min tê çi jê re bêje? Yanî ew însan xwedî exlaq ew ê ku li dijî YPG'ê derkeve û li dijî YPG'ê diştexilê û ni bi rebê xwe kin. Li dijî şoreşa Rojava. Avê qiçkê me Efrîniya, qiçkê me Efrîniya hatin kuştin. Her bi qil'aseyê xerab tê biçû Efrînê ji xwe re tê tê biparasta. Çima te neparast gewad? Qondera. Te çima berevanî ji Efrîna xwe re nekir? Pkk hat berevanî ji Efrîna ter kir bi kêmasî. YPG hat berevanî ji Efrîna ter kir. Te çû baz daye ji deverkê tu çûyî wek deverkê wek kûçika tu rojkê jî roja xîretê tu nemayî û te xîret nekişandiya zêdeyî qewata wan çêbû. Deh hîva şer kirin, deh hîva şehîdan, deh hîva xwîndan dê bij we biparasta. Di her derê xe ji destê tirka. Here ji destê Murtezî Qadirê xe gewad. Ma te ji însanê ersa re çi bêje? Vê cewê golê hesin jê bênamûstir e. Go jê ne bênamûstir bû ne hemiçkayê tev bikirdayê. Birayê min te çi ji ji vî miletê ji Xwedê re nelazim bijê? Efrîn çû sûcê Efrîniya bû ne sûcê pkk bû. Efrînî melyon kin berra min ser xwe li ber xwe bidin. Çima li ber xwe nadin Efrînî? Çima muqawemê nakin ji xwe re? Sê ribê Efrîniyan berî ku Efrîn bikeve siyasetmedar û girgirgekê Efrîniyan li Entabê rûniştibûn konferansa bi dewleta Tirk re çêkirin a ku bixwazin Efrîn bikeve bin destê dewleta Tirk. Çima li dijî wan naştexilin? Ana kesê bi devê xwe li ser televîzyona gotin ku em em jî di nava cêşê jehr de cêş el hur de bi şer dikin li Efrînê li dijî YPG û YPJ li dijî keç û xortê me. Ka heta ku min ji destê YPG derêxin, em ê Efrînê nizam çilo bikin. Yek saetê nikarîbûn Efrînê û şeref û namûsa Efrînê biparêzin. Yanî pkk û YPG çi ji van re bike ji van saqit û faşilê halo re ku halo zimanê xwe dirêj kin ser YPGê. Û hemiçkî li va dera bi dor jinê hev kevin, li va dera şeref û namûsa hev ditînin firingikî, li va dera ti gewadî û ersatî namînê gor ser qûna hev di nakin. Ê bikevin layfa û xebera ji YPGê re bidin û xebera ji îdara zatê re bidin. Çima Salih Muslim nehatiye kuştin û çima birêz Mezlûm Evdê nehatiye şehîdkirin? Yanî divê illa YPG şervanek nemîne heta hûn bi wela li ber xwe dan. Gewadê gewad. Birayê min, însanê ku li van hesê jî gewad e. Heşa. Vejê bikin ew ewt ne wek kûçikayê bikin ewt qurbana kûçika bin kûçik heywan kî wefîye tinan kî bidê kûçikî ew kûçik deh sala wî danî ji bîr nakî. Ê bi seda pkk û YPG şehîdê di Efrînê dan ev kûçik hatina eyn eynek Xebera kin şerefa wan şervana û xebera kin namûsa wan şervana. Te ji gewada re çi bêjî? Koban kevir li ser kevir nema, alema îslamî tev der ser serê Kobanê bû kom. Piştî ku YPG, DAIŞ ji wê de derêxistin Kobanî vegerahan ji min re nimêj kirin. Li Kobanê gom hatine dîsa erda xwe tahir bikin. Te ji kê tahir bikî? Ka ji min re bêje te ji kê tahir bikî erda xwe? Ne êgo ketinê xwediyê wê nimêja te bûn. Êgo xanî we bi serê we de hedimandin xwediyê wê nimêja te bûn. Û li vê derê Kobanî rabin zimanê xwe dirêj kin. Îdara zatî çima ji me re bi şev û roj peqlewata û ferûca û kibaba nadeyne ser masê û nadê me. Nakerfin. Heta dewleta Be'es bû wek kûçika li ber destê dewleta Be'es bûn. Nikarîbûn gava xwe herin tuwaletê bê dewleta Be'es. YPG û pkk çi ji van re bike birayê min? Ê rabê dinyayê ji van re xirab bike, rabê şerê dewleta Tirk bike, ê rabê şerê Murtezîqa bike, ê rabê şerê DAIŞ bike, şerê Cebhet Nesra bike, ê şerê Cehşik û Mehşikê Berzanî bike, ê şerê Enekesê bike, ê şerê kî bike û şerê kî nekî. Ê bibe 40 parçe pkk birayê min. Hebe nebe çend şervan in. Ti teyare û teng û topê wan nin û rişaşê wan li milê wan in. Bi sîlahê sivik destê wan de ne. Birayê min xîret û şeref û namûs di serê van de nina. Go ne bênamûs bûna û ne bêxîret bûna, baz nadan. Wan ê xîret bikişanda rê nada pkk. Ev xanî xaniyê min a. Ev met'ema go niha ez tê de rûniştî met'ema min e birayê min. Go ez berevaniyê ji met'ema xwe re nekim, Divê ez gazina ji îşçiya nekim. Wexta ku met'ama xerab bû. Ji ber ku ez ser sebeb im. Me hîn jê nema, min guh nedayê. Ez ê ser nesekinîm. Vêj ez ê çima bikim bi stoyê xelkê? Ber alem were met'ema min biparêze û mala min biparêze. Ez rê nadim xelkê ti kes were parêze. Mala min e û met'ema min e, ez ê biparêzim. Ez rê nadim ti kesî. Ez ê biryara xwe bidim ze çi bikim ji mala xwe. Efrîn ya Efrîniya ye. Wek Şingaliya. Şingalî jî bi şev û ro ê bê leq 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 ê baş e biran û herin Şingala xwe ew bikin. Biparêzin ew 700 hezar in. Ma ji 700 hezarî rast e 100 hezar eskerên nav we de nina. Efrîn milyonik bû. Ma rast e 100,000 eskerê di Efrînê de nina. Wekî wilo keramet û şeref û namûs bê wek Ebû Ebdîn û Şila Ebû Ebdîn û Mebdîn re heye. Ber kerem bikin rabin 100,000 eskerê xwe bidin ser hev û ava bikin û herin şerê dewleta Tirk û murteziqa bikin wan ji Efrînê derêxin. Wê roja wî bi devê xwe got ev 100 salî dewleta Tirk çavê wê li Efrîna. Wekî tu zanê got 100 salî çavê dewleta Tirk li Efrîna çima te berî hingî te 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 tedbîra xwe nekir? Çima wira nebûn? We amadî nek we amade ya vî tiştî nekir ji xwe re. Bes hima bi gewatiyê û gotin û ştexaliyê vala ye. Qurbana çavê we. Şingaliyê me jê me li ser Facebookê bi hol hola Tawusî Meleka û bi hêviya Şerfedîn ve heta Şerfedîn ji mixare re bê werê wan ve. Şerfedîn miriye nayê bi te ve, Tawusî Melek jî ji ezmane nayê bi te ve. Rabe bike ji xwe re. Ê ji kuj der bikin. Piştî pkk hat wan ve. Sê ribiyan dev ji pkk berda. Çima dev ji pkk berdan biraw? Ji ber ku keçikirina PKK'ê de niye, ninin, heşe niyandin nine birayê min. Mea jî nina. Tê bike keda xwe bike. Welatê xwe de xwîna xwe birjîne, tê te'bê bibînê, tê zorê bibînê, tê xwînê birjînê. Ev e heta tu welatê xwe azad bikî. Tu piştir karê dawa xwardin û vexwardin û jiyana xwe û hurriyeta xwe bikî. Ma îhtîramî Şingaliyê camêr re tê dê qençene ne hemû Şingalî lon û ne heme Efrînî jî wek Ebû Ebdîn faşil in û saqit in. Ebû Ebdîn bi şev û rojê were şerefa şervana bêjê, kerameta şervana bêjê, behsa xwîna şehîda bikê, behsa nizanim çi bikê. Pkk halo, pkk halo, pkk diya te biriya, pkk xweha te biriya, pkk çi bi te kiriye law? Herabe de hava derî vekiriye de her Efrîna xwe biparêze. Kerem bike. Çi zirzirta te ya pkk ne tê de ya. Pkk derket. Ya bo pkk nina. Bedîlê pkk ka ji min re bînin. Ber miletê kurd tev de were ji min re bedîlê pkk bînê. Bedîlê pkk kî ya ji pkk re? Bedîlê pkk Berzanî ya? Va miletê Berzanî ji ber Berzanî bazdin. Miletê Berzanî li dijî Berzanî radibin. Pêşmergê got ser derman digrîn. Dermanê got birîna xwe pê rehet bikin birayê min nina nina. Pîrekê pêş şehîdê wan got na nine bixwin çin şehadiyê kin. Kî werê biparêzê? Bedîlê pkk ji mir bînin. Yek bedîlî ji mir bînin got gav kî ji pkk çêtir bê û ji pkk muxlistir bê, ji pkk fîdaîtir bê. Ez ê dev ji pkk berdim birayê min. Ez nema bê pkk jî. Lê em qebûl bikin em qebûl nekin bedîlê ji pkk re ne nav Kurda de. Di tarîxa Kurda de û di dîroka Kurda ser jî de şoreşek wek şoreşa pkk bi exlas çênebûye. Wefî çênebûye birayê min. Tu nabînê. Şervanê wilo xîretkêş di dinyayê de nabîne. Heta bi gîvara rehma Xwedê lê bê ne wek wan bû. Yaw ciwaniya xwe li xwe herimînin. Dev ji malbata xwe berdin. Bi sala nayên malê xwe. Bi sala xwişk û birayê xwe nabînin. Gewadin û qonderen hene, li va dereyê rabin rûniştîne, li cihkî germ û nerm li ser xewr û bezê xwe rûniştîne, beradê wan, sarincê wan yan bûzolabê wan tije jehra mirinê ye, ê rabin layfkî vekin kengê serê wan da ê rabin li dijî pkk biştexlin. Birayê min ez ne însankî pkk me û ez ne apoçî me. Lê demîr û ojdan heye. Divê însan bi damîr û ojan bê hebikî. Însan ne xwe bi qîmê bê namûs bikê, xwe bi qîmê bê şeref bikê, xwe bi qîmê bê damîr û ojan bikê. Ne em bê xweda ki ser me re heye hek hebê. Divê însan rastî hebikî biştexilê. Wexta ku ez a ketim layfê Facebookê 2000 3000 însan li min hesa di layfkê de 100,000 car min bakir. Min got însanê li dijî nerîna min berwerin bi min re biştexilin. Çima nehatin? Ebû Ebdîn di kudê de bû. Rojkê hat ser layfa min. Got qehreman Kek Hemîrê ji min re bişîne. Ew zanê ew zanê nikarê bersivan bidê. Ji ber ku ez ê eyara lingî bikim sed û ez ê dev jê bigerim. Got li qûna wî teng jî tê rabê xebera bike. Kes extek û kes ummek û kes zam çi îştixalî û mexalîkê vala. Ev ê Efrînê ava bike. Berê xwe da Berlînê ji bedila ku berê xwe bide Efrînê. Bire te yanî însanê bazdayî dev ji xîreta xwe, şerefa xwe, kerameta xwe, namûsa xwe berdayî li ser layfa bikê ew ew. Te çi hêviya jê bikî? Te hêviya çi jê bikî? Te hêviyê jê dikî yan te li hêviya wî goherê ji te re Kurdistan kê ava bikê? Hûn bi Rebê xwe kin. Bi rastî jî yanî demîr û ojdanek heye. Ya ber pkk niha îdeolojiya wê çi bê? Ew keç û xortê delal wek kehrê xezala, wek şêr û pilinga di nava wî çiyayê de eyşin. Doşeka wan erda, balgihê wan kevira û li heyfa wan ezman e yaw. Xwedê jî qebûl nake birayê min. Tu rabê ser van kesa biştewlê te de bavêjî van tu bêjê xayîn in. Tu rabê li dijî van kesa derkevê. Sîlahê xwe ji mala bavê xwe dir milê xwe ne li pera dipirsin, ne li jiyanê dipirsin. Ne li qesr û qonaxa dipirsin wek me. Ne li terembêla dipirsin, ne li zewacê pirsin, ne li famîlye û aîlê pirsin ku bê em jî xwe xwazin zarokina ji xwe re çêkin. Ê destê wî herê, lingê wî herê. Ê birîndar bibe, şelelî bibe, bikeve kursiya, heyata xwe tevde di kursiya de derbas dike. Û ê ku were kuştin tu nema zanê ku hestî wî jî li kudê tên veşartin. Gewa dê werin zimanê xwe ser van kesa dirêj bikin û qehreman Êzîdî sekinî naştexilê. Ez ê biştexlim ji ber ku demîr û ojdanê min tehmûl nakî. Çi însan kî bi şeref û namûs bê divê tehmûl nekî. Heger pkk yan YPG neçûa bi hewara Şingalê be niha qehreman Êzîdî dinyayê de nago Kurdistan jî wek însan kî bi baweriya xwe Êzîdî. Min ti cara behs nakir. Min ê bigota Kurd hemû wek hev in. Hemû wek Berzaniyan in. Hemû wek Kurdê Iraqê ne. Mana wê derdê wan ne Kurdistan e, derdê wan bes dîn e. Sibe li Mesîhiya û Êzîdiya wan xeter werê, mana wê ti kes nayê me va. Derewa ti Kurdistan ne. Lê belê wan îsbat kir tim û daîm ê rûyê Kurda spî dike. Rûyê Kurdatiyê spî dike. Ew şervanê PKK'ê ne, YPG'ê ne birayê me. Barzanî û partiya xwe û eqlîmê Kurdistanê hemiçka ji ber 200 DAIŞ'î baz da, ji bona 200 DAIŞ'î baz da. Bawer bike nema wêrîbûn hen tuwaletê. Heta PKK hate wan ve heta deqîqa talî şer kir li pişta wan ma. Û Barzanî bi lingê xwe çû ewa xwe ji wan kir. Spasiya xwe ji wan kir. We bi çavê xwe dît. Bi wan re li ser erdê rûnişt. Niha ji min re rabûne pkk hatiya Kurdistan û Iraqê tevlî hev bike. De ne'let li we û Kurdistana we Iraqê werê. Miletê we ji nêza ji nav we baz dê. 6000 7000 camî te kiriye te ji Mekka û Medîna xerabtir kiriye tê bêqê mentiqa Exwan el Muslimîn û Talîbana. Çi li eqlîmê te heye? Eqlîmê te yî faşil wek te. Pkk were çi di eqlîmê te de tevlî hev bike? Eqlîmê te ji xwe tevlî hev e. Şevî dibû te got referandûm dewleta Tirk li hemberî te rabû. Niha tu destê xwe dê destê dewleta Tirk got şerê gerîlayê pkk bike xwelî li ser û çavpehn û ji roja ku Xwedê tu xuliqandî partîk û rêxistinik Kurda nemaya gote şerê wan nekiriya. Dil hate ketiye nav her Rêxistinik xwîna rêxistinê Kurda şerê Mam Celal kiriye. Te şerê Kurdê Îranê kir, te şerê pkk kir, te şerê her Kurdkîkê yê ku bîtaqa zer ji destê te ra nejîne bê xulam û koleyê ber te, ber destê te, jin û zarokan nedeyne ber lingê te. Sed Kurdistanê halo ji min re ne lazim a. Û hinê werne bê min rêbaza Berzanî ne. Di her biqel'et û rêbaza xwe, rêbazek saqeta faşila ji Xwedê re ne lazim. Rêbaza feşaletê û bazdanê ya. Çi rêbaz e? Yekî gewad, yekî qondere, yekî heşaş, yekî ereq vexwar, yekî qumarçî tu li ku dê bînê bê ez rêbaz im. Yanî ma rast e tu yekî şerîf di navê rêbazê de nabînê. Tu cenawirkî di navê rêbazê de nabînê. Tu camêrkî di navê rêbazê de nabînê. Ku karibe ew jî bi dil û can ji bona welatê xwe bike. Bi slogan a bêz karim heta sibe slogana bidim, Bijî Kurd û Kurdistan. Yan Kurdistan û yan eman. Di mala xwe de. Weteniya te ji we re ez karim heta sibe weteniya te ji we re lêxim û ez bêjim her Kurdek li dinyayê hebe qehreman Êzîdî ye. Lê ka fi'lê qehreman Êzîdî çilo nin? Çi ef'alê wî ne? Çi ked daye? Çi te'm dîtiye? Ne divê ev pirsyar bên kirin. Ka meşrû Mexdam il Kurdî çi gû xwariye? Ne çin malê hev dirazin bi dor jinê hev kevin birayê min. Cemaeta Ebû Ebdîn. Hevalê Ebû Ebdînê rih bi rih rabû nabeyna wan de xera bû. Hat ser layfê got Ebû Ebdîn em li filan malê razayî bûn Ebû Ebdîn bi dor kebaniya malê ket. Tu çilo nanê malkê bixwe û tu bi dor kebaniya malê bikevî ber kebaniya malê heşe çi qehbik jî bê. Xwedê jî qebûl nake vê tiştî lo. Yanî em tev de zilam in birayem. Dost û yarê me tev de hene. Em heme êş pîreka û keçika kin. Dara wexta ez bêjim ez şerîfê lalişê me derew e. Ez jî xwedî heval im û xwedî dost im. Nabê na. Lê belê her tişt hidûd jê re heye. Te herê malê di nanê malkê bixwê tu dor kebaniya malê bikevê çavê xwe berdê kebaniya malê ji min re Kurdistanê ava bikî. Te herê malkê çavê xwe berdê keça malê yan bûka malê tê ji min re Kurdistanê ava bikî. Yan çavê te li selbeta û hîla bê tê rabê Kurdistanê ji min re ava bikî. Ez naletê li ser Kurdistanê wilo bînim ku ser destê te bê ava kir. Însanê halo faş. Kurdistan xwîn jê re lazim e, Kurdistan ked jê re lazim e, Kurdistan te'b jê re lazim e, girtin û lêdan jê re lazim e, ziman jê re lazim e, pere jê re lazim in, xwîn jê re lazim e. Ser tebeqek zêrîn ti kes nayê welatê te nadê te birayê min. Êbê wela pkk xortê me bê serê çiyê, pkk xortê te bibê ku derê bikê qesra ji te re. Ji te re di vîla de xwedî bikê. Û berada tije qedheyê wiskî û şûşê wiskî bikê û kubaba ji te we re deyne ser masa û ji min re tisvîngek kilûp ji we re ava bikin. Qeşmer. Pkk ne ziyaret e ziyaret. Bahwer bike şervanê pkk ziyaret in. Bahwer bike şervanê YPG ziyaret in. Însanê li ser van biştexlê Yanî ew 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 ne li vê dinyayê û ne li wê dinyayê xêrê nabîne. Ne li vê dinyayê û ne li wê dinyayê. Xêrê nemabîne. Birayê min di çavê min de êgo li dijî van şervana rabê, êgo li dijî vê şoreşê rabê xayîn e, ne hewce tu bê wela kujan xayîn e û kujan ne xayîn e. Êgo li dijî şoreşê rabê xayîn e. Êgo li dijî van keç û xortê go heta go xwîna xwe rijînin jî, deqîqa talî jî dibêjin ber miletê me li me bibûrê. Va em ê bimirin û me doza wan e bir serî. Ma gelo vî miletî îdeolojîk halo û şervanî halo û şoreşik halo heq kiriye? Sêr bê van şervana bi destê Kurdê xayîn hate kuştin. Bi destê Kurdê li dîv Ehmed û Mihemed û Casim. Bi destê Kurdê xayînî, xwefiroşî, qorocî î ji bav û kalê xwe de xayîn. Birayê delal, qurbana çavê we. Tê çi bêjî ji vî miletî re? Miletê got serê xwe rojê pênc caran tê erdê berê qûna xwe bidê xwedî. 1400 sal. Yanî ti gazin ji wan nayê kirin birayê min. Ti gazin ji wan nayê kirin. Heger xîret û şeref û namûs di serê însan de negera tu wî bişewtînê jî xîret û şeref û namûs di serê wî de nalewtê. Bêvila wî naşewtê. Belkî hemû deverî bişewtin lê bêvilê bimînê, pozê bimînê. Naşewtê. Ji ber ku namûs di poza wî dakevî. Em çûn carkek heval hat ez ê vê meselê ji we re bêjim. Yek heval hat got ya min got heyra ji bona Yekîtiya Pîreka em gerin kayê di birakem te çi daniye Akra Sûriya Rojava yet yetemeleqûn li Barzanî ve hikûmet eqlîm ekser min ekrad el Iraq şûf li mala Facebook la sor Barzanî Birayê me û Kurdê Sûrî got ez ji Barzanî ber bazdandê Ewropa û neçê Tirkî rûnenê wek Şêx Ehmed jî li Tirkiyê rûniştiye. De ber herin birayê bi dîwar ket navbeyna wan de ber herin cem Barzaniyê xwe. Ez ê bim ser mesela xwe. Got diya min got heyra ji bona jinan digerin. Ka were dîsa bi min re bigere diya min got heyra bi Xwedê cara di bi te re gerame milet gelek. Dîsa hatim. Telefon kir ji min hat biborin birano. Biborin. Diya min got Xwedê cara di xwe az kirina ez nayêm min got heval got çi min got diya min mala Hemiçka nas nakê û ez mala Hemiçka nas kim û diya min ki feqîr ê nizanê terembêlê bajonê terembêla ma ya ereba ma ya were ez ê te bigerînim Got na heval Qehreman Stêrk têvî ser çavê min ser serê min. Got heval Qehreman na bi Xwedê got ji bona pîrek e em pîrek tenê me bigerin. Got tu karibe şifêrtiya me bike me deynê devê diriyê mala û heta em her du werin. Ê min got heyra bi Xwedê me kir û nekir diya min got bi Xwedê ez nikarim bêm. Got cara di gelka xwe az kirî ez nayêm. Ey heval, got hevalê Qehreman dera bekanê xwe tim min biba, em ê bigerin li van mala. Ji bona yekîtiya jinalo her serê malê pênc euro bide. Pênc euro, birano pênc euro. Pakêta çixarê bi heft euro ye. Ev pakêta çixarê bi heft euro ye. We fêm kir. Te herê qehwekê vexwê. Sê ora tê bidê. Ew keçika ciwan û delal ku dev ji xortaniya xwe û ciwaniya xwe berdaye xwazê bike xizmeta miletê xwe. Dev ji mala xwe berdaye û xizmeta miletê xwe bike. Çê devê deriyê kurda pênc ora pênc ora nadin. Min got heva rabeta bi te bû. Em çûne bi şeref û namûs. Yanî hinka jî wexta got derî venakir. Yanî got çê bûba wanê wilo derî di wecihê me de bigirta ji bo na pênc oro. Elmuhim min li mala Hemiçka gerand min bi royê xwe yê qewîn min ji Hemiçka stand. Min got ka bîn û eyb e. Eyb e û ser pênc oro a biştexlin jî. Ev keçik ji mala xwe hatiye derî. Telefon ji mir tê. Telefon ji mir tê. Ev keçik ji mala xwe derketiye û hatiye û nêrabin vê keçikê destvala vegerî ji bo na pênc euro. Law eyb e. Hûn derkevin de vê dêrî hûn gava xwe tavêjin deh euroyê we çin. Keç û xortê me li serê çiya xwe din kuştin ji bo na pênc euro. Vê coxta ku pênc euro bidana jî a xwestin heval. Heval, bi qasî 500 euro jî ji wan re biştexilê, sebra wan nayê civatkê ji xwe re kirin, pirs û pirsyara bikin. Min got heval got çi min got yek ştexaliyê tu nabêjî ji wan re. Got çima hevalê qehreman mecbûr e ji wan re biştexile, min got bi Xwedê tu yek ştexaliyê tu ji wan re naştexilê, rab ser xwe re. Rabe temen. Hey Xwediyê malê a got kuro bisekine. Bêr got heval ji me re biştexilê kuro min got heta te pênc euro dan xwe lî sero. Te çavê me bir nîvê serê me. Tu xwaze 500 euroyî ji te re biştexilê? Vêca miletkî miletkî yanî ji Xwedê re nelazim e. Miletkî pîs. Miletkî xaîn, miletkî saqit, miletkî faşil, miletkî ceban, bêzirav, tirsonak, nerast, yanî hima tu bê çilo wilo. Wek mesela Bû Çîço gotî, go bîstî kurd rûniştî bin yekî ereb di nav wan de bê her 20 bi erebî iştexilin. Yekî tirk di nav wan de bê her 20 bi tirkî iştexilin. Lê got tê yekî kurd di nav bîstî ereb de bê divê tu xwe bielmînî erebî tu bi erebî bi wan re biştexilî. Ji ber got çi ye? Miletkî faşil e. Miletkî ji Xwedê re ne lazim e. Çavê we maç dikim bi telefon gelkî ji min re tên bar kim ferz ev telefon birano nexwe heqasî telefon nadan min ew jî di biraderê hêja ne. Çavê we maç dikim silav û rêzê min ji bona we û gelek spas ji bona guhdariya we û sêvî kim hûn guhdar bikin yan parve bikin vê vîdeoyê ji hevalê xwe re bêjin ta em jî zêde bibin li ser vê malpera youtubê. Malpera youtubê di pêşerojê de li hêviya hevalkî me bi rastî em xweştir û baştir bikin ji xwe re. Ka vêca heta ku derfet çêbibe heta ku wextê me çêbibe heta ku wext zehf e birayê me lê belê Ti kes nema ji malê xwe derkeve. Ê miz derkevim lê alem dernakeve. Çavê we tev de maç dikim û bijî YPG û bijî pkk û bijî şervanê azadiyê û bijî şoreşa Rojava û însanê bi şeref bê bi namûs bê û xîret di serî wî de hebe pişta bênamûsa nagirê ê rêya şeref û namûsê bigirê. We rêya şeref û namûsê girt em nabêjin we wek şervankî pkk bin birayê min rajin sîlah. Kêmasî bê ojrantiyê nekir. Em nabê xwe ji dinyayê qut bikin bes hima welatê xwe bidin ber çavê xwe na xem nakim dawa wî tiştî jî nakin ez jî ez jî wek însankî kurd im birayê min Elmanya dieyşim cihê min jî germ û nerm e û xweş e û sofac û haytsûngên pêxisîne li ber min li ber min in û berada min tiji xwarin û vexwarina mala min tiji xwarin û vexwarina tişkî ji min nekêm e. Li belê damîr ku ojdankî me heye. Damîr û ojdankî me heye. Divê ez pêl damîr û ojdanê xwe nekim. Ji bo na ku ez qetik nanê bênamûsiyê bixwim. Na. Nanê bênamûsiyê ji min re ne lazim e. Ji min re ne lazim e. Ez ê pêl nanê bênamûsiyê bikim lê ez pêl damîr û ojdanê xwe nakim û şeva we tev de bimînê xweş û gelek spas ji bona guhdariya we.